Baş xwendekarên hêja, hûn çawa ne? Mamosta Evîn Bore ye, mamosta dîrok. Îro em gihan waneyeke nû ji beşê diduwa Aleyên Hemîdî û dibistanên Êla. Aleyên Hemîdî û dibistanên Êla. Niha li vê dê destpêkê em vegerin dîroka sala 1855 heya sala 1880. Di vê navberê de rewşa Kurda lawaz bûbû. Û li piraniya Kurdistanê em karin bêjin serhildanê biçûk hatibûn avakirin. Di navbera salên 1855 heya sala 1880 rewşa Kurda piranî lawaz bûbû û li piraniya Kurdistanê jî serhildanên biçûk yên gundiya çêbûbûn. Li vê dê ev serhildan armanca wan ne avakirina Kurdistaneke serbixwe bû, lê ji ber ku wek me got rewşa Kurda ber bi têkçûnê ve çûbû û jiyana wan em karin bêjin lawaz bûbû, ji ber vê yekê dest bi serhildanê xwe kirin. Niha li vê dê dema serhildan çêbûn û serhildan bi dawî bûn, bi taybetî di sala 1800 Sala 1892 an de piştî têkçûna serhildana Şêx Ubeydullah Nehrî li vê dê Împeratoriya Osmanî dixwaze ku pergala xwe li hemberî Kurda biguherîne. Yanî Împeratorê Osmanî li vê dê ji xwe di wê demê de jî Sultanê Osmaniyan navê wî Ebdulhemîdê Duyem bû. Navê wî Ebdulhemîdê Duyem bû. Li vê dê dixwaze ku Ramyariya xwe li hemberî Kurda biguherîne. Li vê dê Ebdulhemîdê Duyem ji bo ku ramyariya xwe biguherîne û şêwazê xwe, pergala xwe nû bike, çi dike? Dibêje pêwîst e em danûstandinê xwe bi Kurdan re nerm bikin. Pêwîst e em danûstandinê xwe bi Kurdan re nerm bikin. Û ji bo ku danûstandinê me bi Kurdan re nerm bibin, dema ku em leşkerê xwe bişiyênin herêmên Kurdan, divê ku ev leşker bi Kurdî zanibin biaxivin û danûstandinê ya bi Kurdê ya bi Kurdan re hebin û ji Kurda jî hez bikin. Tamam, li vê dê me got Ebdulhemîdê Duyem pergala xwe li hemberî Kurda şêwazê xwe diguherîne. Dibêja pêwîst e em danûstandinê xwe bi Kurdan re nerm bikin. Pêwîst e em danûstandinê xwe bi Kurdan re nerm bikin. Ji bo ku danûstandinê me bi Kurdan re nerm bibin, divê ku dema em leşkerê xwe bişênin herêmên Kurdan, divê ku ev leşkerê me zanibin bi Kurdî biaxivin, divê ku ji Kurda hez bikin û divê ku danûstandinê wan jî bi Kurdan re hebin. Bi vî awayî em karin bêjin aliyên Hemîdî hatin avakirin. Vî awayî aliyên Hemîdî hatin avakirin, wek me got di sala 1892 an de bi destê Sultanê Osmanî Ebdulhemîdê Duyem aliyên Hemîdî hatin avakirin. Niha em werin mêzinin bi ev aliyên Hemîdî ji kê pêk dihat. Aliyên Hemîdî ji eşîrên Kurdan bi taybetî Kurdên Sinnayê pêk dihat. Aleyên Hemîdî ji eşîrên Kurdan û ji Kurdê Sunnî pêk dihat. Osmaniyan çi dikir? Osmaniyan ji her eşîrekê hin kes dineqandin û ewna bi çek dikirin û mûçe jî ji bo wa destnîşan dikirin û ew perwerde dikirin û ewna ji xwe ev hêza leşkerî jî bi li gorî daxwazê Sultanê Osmanî dihatin bikaranîn. Tamam, li vê dê me got, Aleyên Hemîdî di sala 1892 an de li ser destê Sultanê Osmanî Ebdulhemîdê Duyem Aleyên Hemîdî hatine avakirin. Aleyên Hemîdî piraniya wan ji Kurdê Sunna bûn. Osmaniya çi dikir? Osmaniya ji her eşîreke Kurdî hin kes dineqandin û ewna bi çek dikirin û mûçe jî ji ber ji bo wana destnîşan dikirin. Bi vî awayî jî em karin bêjin ev hêza leşkerî li gorî daxwaza Sultanê Osmanî dihatin bikaranîn. Niha li vê dê em karin bêjin Rewşa Kurda di vê demê de em karin bêjin lawaz bû. Çima lawaz bû? Ji ber ku Osmaniya nakokî û pevçûn xistin navbera Kurdan de. Osmaniya nakokî û pevçûn xistin navbera Kurdan de. Dema nakokî û pevçûn di navbera Kurdan de çêbûn, ev jî bû sedema ku Kurd paşveçûn, Kurd xwe bi xwe li hev nekirin, Kurd demeke baş ji hevdû bê bawer bûn û yekîtiya Kurdan jî. Têk çû. Tamam? Vê dema ku dema Osmaniya şer û pevçûn xistin navbera Kurdan de, nakokî xistin navbera Kurdan de, ev nakokî jî hişt ku Kurd demeke baş ji xwe bê bawer bin. Baweriya we nema bi hev dihat û bû sedema ku yekîtiya Kurdan jî têk diçe. Niha em werin armanca avakirina aleyên Hemîdî. Armanca avakirina aleyên Hemîdî. Armanca yekemîn çi bû? Armanca yekemîn Sultanê Osmanî dixwest ku Kurda di nava xwe de parçe bike. Sultanê Osmanî dixwest ku Kurda di nava xwe de parçe bike û wan ji holê rake. Xala diduwa Xala diduwa Osmaniyan dixwest ku komkujiya Ermena bi destê Kurda pêk bînin. Osmaniya dixwest ku komkujiya Ermenan û ji holêrakirina wan bi destê Kurda pêk bînin. Xala Sisiya li vê dê Osmaniya dixwest ku ew êrîşê Rûsa ê li aliyê Bakur ji aliyê Kurdan ve asteng bikin. Êrîşên Rûsa yên li aliyên Bakur ji destê bi destê Kurda asteng bikin. Wek me got armanca avakirina aleyên Hemîdî sê xalê wê hebûn. Xala yekemîn dibêja dixwazin ku Osmanî dixwazin Kurda di nava xwe de parçe bikin û wana ji cewherê wa dûr bixin. Xala diduwa, dîsa me got Osmanî dixwazin ku komkujiya Ermenan û ji holêrakirina wa bi destê Kurda pêk bînin. Xala sisiya, li vê de jî me got Osmaniya dixwest ku ew êrîşên Rûsa ê li aliyê Bakur bi destê Kurda asteng bikin. Niha li vê de em derbasî dibistanên êlan bibin. Dibistanên êla. Niha li vê de dibistanên êlan çi bûn? Dibistanên êlan destpêkê paş destpêkê paşeyê Kurda ê girêdayî Sultanê Osmanî zêde li Sultan guhdar nedikirin. Paşeyê Kurda yên girêdayî Osmaniya zêde lê Sultan guhdar nedikir. Ji bo ku li Sultan guhdar bikin çi kirin? Zarokê wan paşeya birin Stenbolê û ew xistin perwerdeyên girtî û ew li gorî xwe perwerde kirin. Tamam, li vê dê me got dibistanên êlan, me got destpêkê paşeyê Kurda zêde lê Sultanê Osmanî guhdar nedikirin. Ji bo ku ev paşa li wan guhdar bikin çi kirin? Zarokê va paşeya birin Stenbolê, ew xistin dibistanên girtî û ew li gorî fikirê xwe, li gorî ramanê xwe ew perwerde kirin. Ji xwe armanca avakirina dibistanên êlan jî hebû, armanca avakirina dibistanên êla. Ew jî di xalê wên hebûn. Xala yekemîn dibêje Dema ji bo ku paşa li wa guhdar bikin û ji wa hez bikin, zarokê wan paşaya dibirin dibistanên girtî û li gorî xwe perwerde dikirin. Xala diduwa piştî demekê wê zarokê van paşaya ew jî bibin paşa, zarokê wan paşaya ew jî wê bibin paşa. Ji ber ku li gorî ramanên Sultan hatibûn perwerdekirin ji ber ku fêrî zimanê tirkî bûbûn wê êdî li gorî Sultan kar bikin. Me got armanca avakirina dibistanên êla di armancê Osmaniya hebûn ji avakirina van dibistana dixwestin ku paşa li wa guhdar bikin Zarokê wan xistin bin destê xwe. Xala diduwa siba zarokê van paşaya ew jî wê mezin bin ew jî wê bibin paşa ê ji ber ku li gorî ramanê sultan hatibûn perwerdekirin û ji ber ku fêrî zimanê tirkî bûna wê li gorî paşa wê kar bikin. Niha min li vê dê wana me ji xwe bi dawî dibe. Li vê dê pirsên nirxandinê li cem me hene. Pirsa yekê dibê aleyên Hemîdî. Aleyên Hemîdî li hemberî çi tên damezrandin û li dijî çi derketina. Aleyên Hemîdî li hemberî çi hatibûn damezrandin? Li hemberî Ermena. Li hemberî Ermena, mane me got destpêkê me got ev aleyên Hemîdî li hemberî Ermeniyan hatibûn damezrandin. Yanî ji dixwestin ku komkujiya Ermena destê Kurda pêk bînin. Û li dijî çi derketine? Li dijî çi derketibûn? Li dijî netewa Kurdî derketibûn. Yanî erê digotin em li dijî Ermenan in, bes di cewherê wê de li dijî netewa Kurdî bû. Pirsa di duwa, bi çi awayî Osmaniye rê li ber xirakirina yekîtiya Kurdan vekir? Dibe Osmaniye çawa rê li ber rakirina yekîtiya Kurdan vekir? Me got dema şer û pevçûn xistin navbera Kurdan de, dema hiştin ku Kurd ji hevdu bê bawer bin, rê jî li ber girtina yekîtiyê hat vekirin. Pirsa Stiya armanca aleyên Hemîdî diyar bike. Me got aleyên Hemîdî çima hatin avakirin, armanca wan çi bûn? Me got sê armancê wê hebûn, dixwestin ku Kurda ji holê rakin û di nava xwe de parçe bikin. Dixwestin ku komkujiya Ermenan jî bi destê Kurda pêk bînin. Dixwestin ku şerê Rûsta ê li aliyê Bakur jî bi destê Kurda asteng bikin. Pirsa çara, armanca avakirina dibistanên êla. Niha me got, armanca avakirina dibistanên êla di armancê we hebûn, dixwestin ku ji bo paşa li wa guhdar bikin, zarokê wan paşaya dixistin bin destê xwe. Xala di duwa siba zarokê van paşaya ew jî yê bibin paşa. Ji ber ku di dibistanên girdî de hatibûn fêrkirin, ji ber ku fêrî zimanê tirkî bûbûn û li gorî daxwaza Sultan hatibûn perwerdekirin, wê di dawî de jî li gorî xwesteka Sultan jî kar bikin. Wana me li vê dê bi dawî dibe, ez bi hêvî me bimînin di kêf û xweşiyê de.